Belê, bînerên hêja, em derbasî mêvanê xwe yê duyemîn bibin ji Haqparê, Partiya Maf û Azadiyan Haqparê, Birêz Haluk Agirîn li gel me ye di heman demê de ew namzetê bajarê yê Zonguldakê. Belê. Ne wisa? Belê hûn bi xêr hatin. Gelek spas. Belê serçava hatin niha. Spas spas bo Kurdistan 24 û xebatkarên hêja Mala baba. Hûn gelek spas. Mala baba. Niha hemû partî dema em berê xwe didinê çi dibêjin? Dibêjin mafên bingehîn, aşitî, dadwerî, wekhevî. Ne wisa? Belê. Û her wiha geşepêdan anku pêşketina razemeniyên bi wî rengî cudahiyeke ya Haqparê ji partiyê din heye. Basa wan, otobuza wan di nava bajarên Bakurê Kurdistanê de bi taybetî digere. Ez ne xelet bim duh bû pêr bû li Wanê bû. Li ser nivîsandine federasyon. Belê. Yanî ji bo Tirkiye, ji bo çareserkirina pirsa Kurd hûn daxwaza federasyonê dikin. Belê. Ev daxwaz ji aliyê welatiyan ve, ji aliyê gel ve çawa tê pêşwazîkirin? Belê. Ne tenê ku dixwaze Haqpar, Haqpar daye qebûlkirinê jî di yasayê de. Ewa qezenceke mezin e ji bo Kurdan di eslê xwe de. Ewa nuqteyeke muhîm e. Mesela zanîna xelkê derbarê federasyonê de bêguman peyveke Ewropî ye û di nav xelkê de zêde nayê zanîn di pratîkê de tê çi manê. Behskirina wê bi awayekî sivik em dikin. Heqê me Kurdan û yê Tirkan qasî hev. Eva baş tê fehmkirin. Belê, ji aliyê ji aliyê welatiya ve belê ew piştgirî heye. Dema em berê xwe ditinê di hilbijartinên 2018 de we derdorê 110 hezara bawer kim hinek zêdetir bû, 110 hezara zêdetir we deng wergirtibûn. Belê. Lê deng piraniya dengan ji bajarên ne yên Bakurê Kurdistanê, yên Tirkiye û Rojavayê Tirkiyeyê we gelek deng wergirtibûn. Niha rewşa we çawa ne? Yanî ev xebatên we yên hilbijartinê bi van daxwazê we anket an ku rapirsiyên ku hûn dikin an nizanim hûn dikin yan na, rewşa Haqparê çawa xuya dike gelo ya ji aliyê rêjeya dengan ve? Belê. Di hilbijartina dawiyê de rast e 110,000 e. Lê em baş dizanin ku gelek gelek zêdetir e. Li Kurdistanê jî li Rojavayê Tirkiyeyê jî. Yanî em dizanin ku li gelek bajaran reyê me hatine hesabkirin ser hinekên din. Çima? Û çawa? Yanî eva eva kêşeyeke gelekî mezin e. Erê çima û çawa? Çima? Belê. Çima ji ber ku Hakpar partiyeke millî ya Kurdan e. Belê. Hakpar daxwazên Kurdan ê rasteqîn tîne ziman û şîdetê dide aliyekî, naxwaze tundî çêbibe, bi di aştiyê de dengê Kurdan bilind bibe. Yanî hûn dibêjin hûn dengê xwe xwedî derneketin, ew hêza we nebû? Na ew hêza me. Tevî hêza we jî. Na ew rast e, ew rastiyeke hêza me, hêza me ewqas nebû û yek jî ew zext zora ku li Kurdistanê hebû gelekî girantir bû wî çaxê. Ew jî heye û yek jî Haqpar partiyeke wisa mezin nîne û nebû. Aniha em dibînin ku mezin dibe. Hêviya me ew e ku ê bibe partiyek ku him dewlet hesabê wê partiyê bike û him jî dinya bi çavek din li Kurdan mêze bike. Belê. Niha we jî namzetê we jî hene. Hûn jî namzetên bajarê Zonguldakê ne. Belê. Li Zonguldakê mesela we çend deng hene? Yanî hilbijartinê derbas bû de rewşa we çawa bû li Zonguldakê? Yanî taybet Zonguldakê ez nizanim. Yanî namzetiya min li wî bajarî tesadufî ye. Çima? Ji ber ku. Ku li gorî ji ber yasa cî bi cî bû. Belê yanî. Mecbûrî bû. Ne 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 mecbûrî bû. Ne ne mecbûrî bû. Mesela hinek nav lazim bûn ji bo ku lîste temam be. 600 parlamenter, 600 nav lazim bûn. Belê. We 600 dane? Me 600 dane yek ji wan jî ez im û Ji bo ku heq par bikaribe bikeve hilbijartinê, pêwîst bû ji 41 bajaran xwe organîze bike. Niha dema em berê xwe didinê du hevpeymanên bihêz hene. Hevpeymana Cumhur, hevpeymana Milet. Di nava her du hevpeymanan de jî partiyên bihêz hene. Li aliyê din jî hevpeymana Ked û Azadiyê heye. Ew ku Partiya Çepên Kesk an ku HDP û aliyên hinek partiyên Kurdî di nav de cih digirin. Niha sê hevpeymanên bihêz hene, bi taybetî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Hak-Par jî dixwaze ku bi tena serê xwe beşdarî hilbijartinan bibe û daxwaza otonomî anku federasyonê ji bo Kurdan dike. Hûn bangeşiya xwe anku xebatên xwe hûn çawa birêve dibin? Îdiaya. van her sê hevpeymanan ew e ku hem hev rexne dikin hem talibên daxwazên desthilatdariyê werbigirin. Îdiaya Haqparê çi ye? Li gor Haqparê ew ev hevpeymanên ku te behs kirin her sê jî ewna bi temamî yê Tirkiyeyê ne. Bi rengê sor, bi rengê kesk, bi rengê gewr ewna hemû siyaseta wana ji bo yê berdewamiya siyaseta sedsalê. Îsal sala Lozanê ye. Sedsal derbas bû. Di nav vî sedsalî de wana her tim li li miletê Kurd, li Kurdistanê wek depoya reya dengdanê hesab dikirin. Yanî û dibin dengê xwe bidin me lê em tiştekî nadin me. Tiştekî jî nakin. Û nedane jî. Heta vê gavê jî wisa hatiye. Em dixwazin ew ê ew ê rewşê ji binî ve biguherînin bi alîkariya gelê Kurd. Belê. Bi taybetî di vê pêvajoyê de yanî dengên we nebin hûn nikarin bikevin parlamentoyê. Belê. Em bêjin heger hûn biket bikevin parlamentoyê, parlamentoya Tirkiye, ji wan 600 parlamenteran çend parlamenterî jî yê Haqparê bin. Belê. Hûn ê çi bikin bi taybetî ji bo çareserkirina meseleya Kurd? Yanî ev aliyên ku hûn niha rexne dikin bi we re hûn ê rûnin ser mase ji bo mesela çareserkirina van pirsgirêkan. Di parlamentoyê de dê bernama me çawa be? Bêguman yanî rûniştin bi Ê hemberî xwe re ew tiştekî zarûrî ye û paşê em behsa federalîzmê dikin, federasyonê dikin. Taybetî di wê pirsê de divê dayînsandina me bi wekhevî, bi qasî hev û bi dayînsandin bibe. Yanî mesela Kurdistana Başûr nimûne ye. Em bêjin Hewlêr nikare Bexdayê yekser bide aliyekî. Û Bexda jî mecbûr e gudariya Hewlêrê bike. Yanî em hêvîdar in ku ew ew rewş wê li pêş me wê çêbibe. Ew bajarê Enqere guhdar bike li gor wê kîjan bajar e yê Kurdistanê? Amed e? Diyarbekir e? Ê belê ewa ji xwe yanî helbet bi ew bi hezkirin bi fantazî em dibêjin Diyarbekir e. Lê Eger tu em bêjin tu dîrokê esas bigirî belkî Bitlîs jî alternatîf e, belkî Wan jî alternatîf e. Ew ewqas muhîm ne. Ya muhîm ew e ku li Kurdistanê Kurd xwe xwe îdare bikin. Belê. Ji bo ku xebatên hilbijartinê bi rêk û pêk bêne kirin Budçeyek jî lazim e. Anku mesela em bêjin aliyên desthilatdarê, aliyên opozisyonê bihêz in. Hûn hêza xwe ji ku digirin? Bi taybetî hûn xebatên xwe yên bangêşiya hilbijartinê hûn çawa birêve dibin? Zehmet e, astengî hene, bi taybetî xebatên we yên hilbijartinê li meydanê, li qadê çawa birêve diçin? Pirseke gelek di cî de bû bi rastî jî. Niha Hak-Par partiyeke ji aliyê ekonomîk de ji dewletê tu alîkarî nasîne, tu piştgirî nasîne. Hakpar ne partiya dewlemendan e jî zanî dewlemendê Kurd nava silê şwî de me dît ditirsin xwe ji Hakparê dûr digirin. Lê em bi hêvî ne ku roj bê yani heta niha Hakpar bi xwe xwe di nava dona donê xwe de qijilî. Zehmetiyê me gelek in bi rastî jî. Aliyê Aliyê aborî de gelek zehmetiyê me hene. Lê tevî van zehmetiya jî em dibînîn mesela gelek ciwan li derdora we kom bûne, belavokên we belav dikin, ji we re dixebitin. Belê. Xebatên ciwanên we çawa in? Gelekî baş e. Yanî problem çi ye? Problem bi qasî ku lazim e me em nikaribûn nav gel de bixebitin di salên derbasbûyî de. Lê zeman zeman guherî, yanî siyaset wisa ye. Carna Pêşî dixitime û deriyekî din vedibe. Em dewra nû ji vir şûnda wek ew dibînin. Em wek serdemeke nû dibînin. Ne tenê ji bo yê Haqparê ji bo yê gelê Kurd. Cihê dilxweşî ez vira pêwîstî ez bêjim mesela neyekbûna Kurdan dewreke gelekî dûr dirêj e. Yanî hema hesab bikin ji ew ê ji Lozanê heta niha tim Me gazin ji ew ê kiriye, me gotiye Kurd nabin yek û dewlet aliyê wê cuda me dixapînin. Hûn niha dibêjin vaye em hazir in, em alternatîf in, kerem kin dengê xwe bidin me, da em ji van pirsgirêkan bi vî rengî çareser bikin. Zor spas. Spas xweş. Belê mala we ava birêz Haluk Agirê namzetê parlamenteriyê Hak-Parê, Partiya Maf û Azadiyê bo Zonguldakê. Zor spas mala we ava.